Niha jî berê xwe bidime cem akademînasê Kurd Doktor Ferîd Sedûn da ku gotûbêjeke bêhtir li ser rewşa awarteya bajarê Qamişlo bikin. Doktor Ferîd dembaş, ev şer û pevçûna ku niha çêbûyî hevdemê ku qedexekirina çûn û hatinê li Rojavayê Kurdistanê ketiye roja xwe ya sêzdehê de. Li gorî nerîna te, li gorî şirova te sedem jê çi ne ku bi vî rengê he tevî ku Tirsa vîrusa korona belav bûye, tirseke din di nava xelkê de belav dibe. Êvar baş yanî bi rastî zû di ev pirsgirêkên haya xwedî di Artêşa Niştimanî yanî Îtîfaq ser rejîmê de û asayîşên ser rêveberiya xwe. Yanî ev pirsgirêka hanê ji zû ve dereketibûn holê û çênebûbûn. Hatibûn kontrolkirinê ji alîkî di yanî nedixwestin şerê hanê û milaniyeke di navbera Kurd û Ereba çêbibe ji ber hêzên Esayîşê xwe jî yanî jimareke baş Ereb di nav wana çêbûn, hêzên Qesebê jimareke baş Ereb di nav wana de çêbûne. Lê herî ma yanî bera em ji bîr nekin jî yanî di qonaxa dawî de beriya du sala wextê gava ku şerekî berfireh di navbera va Dîfa Wetenî û Esayîşê de çêbû wî çaxê jî yanî yan rêkeftinekê ji wê rêkeftin hanê de û bi vir de yanî ev dor du sal e çêbûye gelekî rê hatibû girtin li pêş van hêzên Dîfa Wetenî û nema karîbûn çi karî bikin di hundirê bajara de ya heta li dervî bajara jî yanî bi rastî baş hatibû kontrolkirin yanî ji ber ne ne ji ber cengên teva bû di vê devera hanê de di herêma Rojavayê Kurdistanê de gi şereke di navbera wana û esayîşa de çê bibe nemaze yanî ne ji ber cewendiyên rejîmê bû gi ev şera derket dixwestin wek aramiyeke di deverê de di vê dekê de bimîne. Û ti pirsgirêk li vir dernekevin ji ber ew mijûl bûn bi deverên din. Yanî bêhtir mijûl bûn bi Roavayê Ferat be, bi alî Idlibê be, bi Kurê Helebê be. Nedixwestin li vir de ketina ku çê bibin ji bo ku hêzê wana belav nebin yanî. Di roja îro de yanî ev wextê ji min re wek ev şerê biçûçik çêbibe ya ev kuştina han çêbû yekî esasê jina xwe ji dest dayê. Di di vir de yanî wek ew dibêjin wek tiştekî heyfhildanê ye, tolhildanê yanî li berk de yanî rêbendek wana yê esayê hebû. Li wê dekê yekî bêfematê hatî yanî îşkencekirin yanî wek ziyadayê. Û em tevî jî zanî yanî ev ev di wara Behrat de yanî ji xwe li wê dekê jî rêveberîk Dîfa Wetenî di wê dekê de heye di nexweşxana a dewletê de di wir de nexweşxana kevn a Qamişlê di wê devera hanê de ne û wana gelek pirsgirêk çê dikirin bi rastî yanî di wê dekê jî yanî vê hêz hanê ya vê ev rêbenda wana yê ketî ser Behrat a Dîfa Wetenî yanî Gelek cara ev pirsgirêkê hanê çêkirin û girê xwe di xelkê dane li wê derê. Yanî diva bi carek ji wana re bê dîtin û di rêkeftina dawî de wek me got yanî gereka wana hilaniyana ji wê dike, ji wir derketana û li wê nemana. Lê mixabin yanî ya demekê wextê gava ke wila milmilîk di hundirê Qamişlê de çêbû Yanî di şerê serê kaniyê de û serê Girê Spî de wî çaxî de dîsa vegeriyan nav bajêr yanî ew ew rêbenda wana ne bi sebeb heq bi xwe de bû. Paş de vegeriya bûn bû çûbûn ber yanî nexweşxaneyê li wir bûn. Lê di şerê serê kaniyê dîsa vegeriyan ser cadê û tenişta mizgefta Zeynelabdîn Fidekê bi cî hatibûn. Di wextek dîsa ev pirsgê derdikevin yanî bi rastî Wê deverê bikişînin bi alî milmilanêkê de nemaze ge anaka yanî wek amadekirineke heye ji bo şerek di yanî ew bi xwe şer berdewam şer ra newistiyayî di navbera Tirka de û di navbera hêzên Qesedê de di vê devera han de. Baş e Doktor, ez ê berix bidime mijareke din girêdayî bi rewşa Rojavayê Kurdistanê ve. Beriya demekê behsa lidarxistina civîna navbera şandekê ji aliyê PYD ve û şandeke rijêma Sûriyê. Gorî zanyariyan ti bi xwe jî yek ji endamên şandek ku li gel berpirsiyên rijêma Esed civiya gelo ew danûstandin heta çi astekê ango çi qonaxekê bi rê ve çûn, tu rêkkeftin di wa danûstandan û civînan de hatine kirin yan ne? Ev hevdîtinê hanê yanî berdewam in lê hetanê aneke ti encam nedane. Ji xwe hinek me behsa tirê keftina nekirî yanî ev hevdîtin niha bûn yanî guftûgoyê niha bûn li Şamê çêdibûn li Himêmîmê çêdibûn û berdewam in hetanê heftiya han yanî hetanî doh û pêr jî ev hevdîtinê hanê berdewam bûn. Lê bi şêweyekî nehênî yanî nema gel li ser Hevdîtinên bi rejîmê kirine ya çûye herêmê hevdîtinên bi Rûsar kirine. Sebeba wê ne ji xwe ev korona bû, qedexekirina çûn û hatinê bû li vê devera hanê. Yanî ê ê me wek kesên li ser bi xwe bi rastî roja qedexbûna çûn û hatinê çêbûye hatin rawestandin ev hevdîtin. Yanî di vê hefteya dawî de. Beriya deh keriya bana Şamê hevdîtinên çêbibana lê mixabin yanî ji bo korona hat rawestandin. Baş e doktor di plana we de di civînan de di civînên we de ku biryar bû werine lidarxistin lê korona nehişt. Çi program bû programê ku mijarên li ser gotûbêjî sewêrê kirin çi bûn? Ew her dimîne yanî ser mafê Kurda bû. Yanî nuka em çarên yanî ji bo Kurda vê devera bikin. Wekî di danistanê kesên serbixwe û serok eşîran û kesên akademîsyan û rewşenbîr wan e hevdîtin yanî çêdibin guftûgo tim çêdibe li ser Kurda. Li ser Kurda taybetî yanî. Ti carî di civata yanî ji bo kirstkirinek giştî siyasî Dê yanî ya ji xwe neda behskirin bêhtir çi dixwazin û em çi kirin yanî kijan li ber mafê xwe ya heta çi enoza mafê lê ti encam nedan yanî bi rastî hetanê roja îro jî ti encam nedan diva di qonaxa dawî de yanî di meha dawî de Gotin hebû, belkî em karibin dest pê bikin û ka em çi karin bidin Kurda yanî gelo wê pênasîneke bi Kurda hebe di destûr de wê tune be. Ji xwe wextê ge yanî ev grûpên destûr jî ê li Cinêvê rawestiyan û nema bi karê xwe rabûn, ew astengî di çi bû ji aliyê destûr de. Fe li vê rêkê de berê Sûriyê de yanî hewl dan hebûn ke em karibin tiştekî bikin lê mixabin heta neka tişt nebûye. Lê hevdîtinê di navbera rêveberiyê û dewletê de heta niha neka berdewam e. Baş e doktor, li gorî projeyê ku hûn aliyê em bijin ku ji Rojava berê xwe dide Şamê, proje no proje rijêma Esed. Ango heta rijêma Esed heta çi radeyekê razîbûna wê heye li ser wa projeyê ku hûn pêşkêş dikin ji aliyê xwe ve çi ji aliyê peyda be çi ji aliyê ku te got weke serbixwe. Gelo yan jî bes rijêma Esed li ser nerîna xwe rij de û ew proje bi yekcarî redkirî ne? Yanî hetanî niha ka rejîm ja xwe daneketî, rejîm ti gav navêtine balî Kurda de yanî û tiştek nedayê jî bi rastî yanî ji bo kin peve zelal bin nedayê nedayê ne Kurda û ne ehzabên Kurda ya siyasetmedarê Kurda, akademîsyenê Kurda, eşîrên Kurda û nedayî rêveberiyê jî yanî heta naka ti pênasî bi rêveriyê nebû rêveberiya xweser nebûye hetanî anaka hevqende hevdîtinê navbera rêveberiya xweser û Û rejîmê diçê dibin li Şamê di navbera wan û Rûsa diçê dibin hetanî ana ka jî bi gavekê jî bi alî Kurda ve ya bi aliyê rêveberiyê ve nehatine. Yanî hetanî ana ka ji aliyê rejîmê ve awaya li ser nerîna xwe li ser helwesta xwe yê gi zêdî rêveberiya xwecihî yanî îdara mehelî li gor qanûna 170 û destûrê 2012 zêdî wilo hînakê ti tişt nedaye Kurda û Kurd jî hînakê li ser a xwe yanî rêveberiya xweser jî ji a xwe danakeve. Taybetmendiya Qesedê û pênasîneke bi rêveberiya xweser wan û ji aliyê din jî yanî heta kesên ê ser bi xwe jî gidirin Şamê ji a xwe daneketin û doza mafê Kurdan bi yanî mafê wan a rewşenbîrî, civakî, siyasî rola wan di hundirê Sûriyê de pênasîneke bi destûr bi wan a bibe di hundirê Sûriyê de ev jî a xwe daneketinê. Bi heta neke ti nêzîkbûneke di navbera her du aliyan çênebûye. Baş e doktor, eger bi taybetî rijêma Esed ku li wê dirê biryara Şamê distê wê dê deme niha, ew ne amade ye tiştekî ji bo doza kurdî ki pêşkêş bike, gelo ev danûstandin ji bo çi ne yan jî rijêma Esed dirêj dike da ku PYD û hûn weke serbixwe jî bêhtir tenazula bikin di projeyê xwe de? Erê mişkila kî vê deke yê bi rastî yanî ew mişkile li cem kurda yî yanî a a rejîm diyar û zelal e ji me re lê li cem kurda yanî heta neka yanî helwesta kurdî nebû yek yanî. Ew jî vêna yanî ev tê îstixlalkirin bi rastî ji aliyê dewletê ve. Her terefeke kurdî tiştekî dibêje, projeyeke wî na ye. Rêveberiya xweser projeyê wê na ne wek rêveberiya ENKS'ê, ne wek ya ENKS'ê, ne wek avê kesên akademî ya wekê kesên serbixwe ne yanî ehzabên di hene li dervî her du terefa yanî yanî wek wek pêşverû, wek wehdê wana yê nerîna wana projeyê wan helwestê wana ne wek ne a rêveberiyê ne a ENKS'ê û ne a kesên serbixwe yê yanî. Ev jî tê îstixlalkirin di va danûstandina du û ji ber wilo jî yanî madem gava ku Kurd ne li ser hevdûn û ji hevdû belawela ne, dawî ku ti encamê nade yanî û ev guftûgo dirêj dibe ji ber her carê alîk dire yanî geh rêveberî dire geh pêşverû dire yanî geh kesê serbixwe dire di vê dekê di winda dibe yanî pirsgirêk bi xwe yanî ew em bêjin yanî pirsgirêka kurdî yanî di Sûriyê de li vê dekê wekî îstixlalkirin û tê windakirin ji ber gelek teref hene dirin guftugoyê li ser vekin. Baş e doktor, li gorî pêşhateyan, li gorî ku ew danûstandinê hûn dibêjin, navçeyên kurdî berê wan li çi çarenivîsekê ye? Mala tirsa mezin yanî di van roja dawî de yanî gelek mueşîrat hene yanî Tirkiye û çetêm ser Tirkiye vaneka gelekî amadebûneke leşkerî li cem wana heye, hazirbûneke mezin heye, aneka tirsek baş çêbûye ge gavê xwe zêdî xwe bavêjin yanî zêdî devera aramê ge do doza wana bû yanî û dayikê bi cî hat li gor rêkeftina Rûsa û Tirka di meha dihat 2019 û rêkeftina Amerîkiya û Tirka û dawîkê rastbûna wan serê Kanê û Girê Spî ana bêhtir çavê xwe berdan aliyê Dirbêsê û çavê xwe berdan aliyê Kobanê û Eyn Îsa ji xwe her şer li bakurê Helebê berdewam e yanî êrîşên wana li ser Rifetê û ser Minege û li ser yanî deverên gi bin kontrola hêzên Qesedê de ne anaka şer li wê dekê heye yanî. Li vê dekê jî yanî wek hûn dihîzin yanî û dibînin jî yanî her her ro yanî operasyonan hene, pevçûnan hene, şerek li deverekê li gundekî derdikeve û di va rojê çûyî de ji xwe min kî zanî yanî baş qurbanî jî hebûn ji alî heta ji aliyê cêşa dewletê ve jî. Hîna ev şer berdewam e. Tirsa mezin ê me em divê nadibînin û ev herêma Rojavayê Kurdistanê yanî bêhtir heta niha ka ji bin wê metirsînê derneketî, hînakî xeterek mezin li ser ji aliyê van çeteyanê, ji aliyê Tirkan û ji aliyekî din jî rejîm tiştekî nake yanî yanî dewlet jî dixwaze vegere vê dekê xwe bi cî bike. Yanî tim û tim Em tiştê ganeka destkeftiyên Kurda ji gelek aliya de yanî xwestekên wana hene yanî nêtin wana hene gava destkeftiya tune bikin û binpê bikin yanî fedvê Kurd li hişyarî xwe bin yanî goro bimîne û Kurd ne li ser hevdu bin û enkesê û PYD dûrî hevdu bin û helwesta Kurdî nebîye gelek dijmin hene çavê xwe berdane navçeya me. Gelek spas ji bo Doktor Ferîd Sedûn, akademînasê Kurd ku tu li gel min bûyî gelek spas.